Nexşa veguhastina sivîlan ji deverên li jêr desthilata opozisyona Sûrî li Helebê hate paşxistin û şer û hevçûn careka dî dest pê kirin piştî hewlên Rûsya û Tirkiye bo gehiştin bi agirbestê. Dawîtirîn rêkkeftin li direnga duhî sêşembê hate kirin bo valakirina rojhilata Helebê ji medeniyan lê hêzên hikûmetê dest bi topbarankirina deverên mayn di destê serhildayan de kir ku Rûsya û hikûmeta Beşar el Esed hêzên opozisyonê bi têkdana rêkeftin û hêrişkirinê bi ser bingehên hikûmetê gunehbar kirin. Li kombûna awarte ya Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî derbarê Helebê, Sekreterê Giştî ya Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon daxwaz ji aliyên şerî kir pêgiriyê bi qanûnên şerî û mafên mirovan bikin. Hemû aliyên şerker û bi taybetî hêz û hevalbendên hikûmetê divê rêzê li pêgiriya xwe bo parastina sivîlan li gorî qanûnên şer û mafê mirovan bikin û ez daxwazî ji hemû aliyên pêwendîdar dikim vegerin li ser mêza danûstendinê. Nûnerên welatên Rojava bi giştî rixneka tund li Rûsya û piştevaniya wê bi hikûmeta Sûriye li ser kirdarên dirindane li Helebê girtin, lê balyozê Sûriye li Netewên Yekgirtî ew tawane bi behana şerê dijî tîrorê red kirin. Enfi bişeklin qati. Ez bi yekcarî gotin, drew û îdîayên hatîn kirin derbarî kuştin û tirsandina sivîlan ji aliyê hikûmeta Sûrî ve li dijî welatiyên xwe red dikim. Destûrê Sûriya rê dide te şerê dijî tîrorê weke we li Nîs, Parîs û li London û Boston kirî. Lê bersiva balyoza Amerîka tundtir bû û got, Tektîkên Rûsya û Sûriye wê bibine rêbaz bo girtina deverên dî û lawazkirina şerê dijî tîrorê. Are you truly incapable of shame? Erê tu nikarî şerm bikey, erê çi tişt te şermezar naket? Rejîma Sûriye û hevalbendên wê tenê han dan taktîkên kuştin û birsîkirinê li her cihekî bi kar bînin, wê bajar li dîv bajar bi vê siyasetê bigerin. Ev e ne dawiyê bi şerê Helebê tînît û ew şerê terorîzmê naket. Keftina Helebê nîşane li ser lawaziya opozisyonê ew Amerîka piştevaniyê dikit ku rixneyên destberdana Amerîkê yan dûrkeftina wê ji pêşveçûnên Sûriye ji aliyê Wizareta Derve ya Amerîka hatine redkirin. Ya evro em dibînîn hêlên berokî şerî têne guhertin ku ev e ne ya çaverêkirî bû lê wêraniyeke mezin ya çêbûy. Û hevkarên me hewl didin alîkariyê bikin. Netewên Yekgirtî daxwaz ji hikûmeta Sûriye kir rê bidene çavdêrên Netewên Yekgirtî û rêkxistiyên dî wekû Komîta Xaça Sor a Nêvneteweyî derbasî Rojhilata Helebê bibin. Ez bi têkrayî û yekcarî vê gotinê red dikim ku me dest ji Sûriye şuştiye. Amerîka Komela Piştevaniya Gelê Sûriyê dirust kir. Amerîka piştevaniya biryarên Neteweyên Yekgirtî kir. Amerîka rêberayetiya xwe ji dest nedaye. Şareza bawer dikin keftina Helebê ji egera nakokiyên û alîgiriya opozisyonê bi çendîn ecenda ve, lê ev e dawiyê bi şerê Sûriye nayînet. Komelên çekdarên Şîe ji Iraqê û Libnanê û Efxanistanê piştevaniya hikûmetê bi behana parastina pîroziyên Şîa dikin ku niha bizava Nuceba ya Iraqî gefan li Edlibê dikit û bajêrê Fua û Kefriye yên dorpêçkirî ji aliyê serhildaya ve bi Kerbelaya nî nav dikit û ev e bi tenê nîşana şerekî herêmî û taîfegerî bi xwe ve digirit. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.